Îro mehek derbas dibe li ser derbasbûna hêzek ji pêşmergeyên Kurdistanê nava bajarê Kobanê de û biryar bû îro ew hêza pêşmerge piştî gihiştina hêzeke din a 150 kesî vegeriya bana Başûrê Kurdistanê. Lê hinek guhertin kete di plana wan de û biryara sibe ew hêz ji nava Kobanê derkeve. Li gorî zanyariyên ARKê, pêşmergeyên li Kobanê xwe amade kiribûn ku îro vegerin Herêma Kurdistanê. Lê ji ber ku ew hêza din a pêşmergeyan negihiştiye, dema vegera wan pêşmergeya hate paşxistin û dê sibe ew hêz vegerê Herêma Kurdistanê. Şeva 31 ser êk 11 em daxilî Kobanê bîn. Ev e bo ma wê heyvek û rojeke em li Kobanê ev du rojê dibêtin dê guherîn ête kirin hindek hevalê cidî êne pêş me ve. Vî ma wê 31 roja de van hevala peşikdariyeke îcabiyat şerî de kirî ev e cemaetê tawnatanin û li gel sê sayeqêt me yê li gel me. Şev û roj amade bîn, şev û roj şer dikirin, berevanî ji xelkê Kobanê dikirin. Pêşmergeyên di nava bajarê Kobanê de mehek ji şer û êrîş otobarankirinê derbas kirin û heta îro jî pêgehên DAIŞ bi top û hawina bombebaran dikin. Êkî 12 dîsa ve mecid çetê DAIŞ kiriye armanc, germê gulê nêbe. Pêşmergeyên Kurdistanê yên ku li Kobanê tevî şer û pevçûna lê xwe dûrî keyfê nekirin ta her û her moralê wan mînin bilind û bi ala Kurdistanê dîlanên xwe di nava bajarê Kobanê de kirin. Ew pêşmerge keyfxweş bûn ku hatin bajarê Kobanê û berevanî li ber xak û xelkê wê de kirin û li gorî wan pêşmergeyan ku Kobanê û her parçeyek ji Kurdistanê mala wa ye û dê berevaniyê li ber mala xwe de bikin heta henaseya dawiyê. Salan, nûke em wekî pêşmerge qareman li Kobanê ne. Ev e bo mayê soyek roja em ji malê xwe dûr ketîn. Em nûke li Kobanê ne û me serkeftinên di başê bi dest xwe ve îna tên. Û panehiya xwe de em îhtîmala sibayî bidin rê bo malê ve em biçin û ew pêşmergê bêtin cihê me jik yanî înşallah dê bi dileke aram gehîte vêrê û dew ji serkeftinê di baş. Hêjayî gotinê ye ku bi fermana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û razîbûna Parlamentoya Kurdistanê bi armanca piştevaniya şervanên Kurd li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê roja 28 ê meha dehan 2014 de ev hêza pêşmerge çûbû bajarê Kobanê. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn. Em dê hebîn dê hebî di Kobana me.